yajin dem navejin kove khavun shindikin hevya havun hey hey hey. Denge gel, denge Kurdistaniye. Şinavendان uçağın radyoya denge gelden başkoların heja ürü çaresi bat 2025 seyşem Brüksel saat ve lamede 12 hemen uçağın dinavar ojede peşkeş bikendem dam azadi araya rapoya. Devleta Türk adagirker der dura bendavatışne toparan dike devleta Türkiye adagirker der dura bendavatışne o günde varen ve bala frenşer uçeken giran devan keliyande bomba baran dike. Qasedi Berseva Erişan'da du çetatın kuşta navenda ragihandan ahize Suriye Demokratik Qasedi bilanço aşaru pevçunen davi enle gündevarın bendavatışne u bajaremin biçevuşan. Da xuyani Qasedi u haye de çalaki de kuku hezelmeli gündevarın bakuri bendavatışne lidiji du kombuna çeteyen arteşa tırkada geker de darxız du çetatın kuştan her vada encama rezi çalakiyen hezelmeyenle herama geri qara xuzağı u derdoravede hejmareke leşkerin arteşa tırkada geker u çeteyen ve birindar buğum çeperenda geker hatın ruxandın. Firokên Devleta Tirkiye Girker Mezra Ahmet Munari al Rojavayê Bajarê Kobanî gundên Qeseq, Eltina, Dika, Cata, Bajarok û balafirgeha Sirînê yên li başûrê Kobanê bombabaran kirin û ziyaneke mezin li zevî û milkên şêniyan bû. Li derdora bajarê Dêr Hafîrê jî balafirên bê mirov çeperekî hêzên me bombabaran kir û di encamê de du şervanên me şehîd bûn. Her û artêşa Tirkiye Girker hewlda du balafirên Xwekuş li çeperekê hêzên me ya li gundewarên Bakurê bendavatişnê bi teqîne lê şervanên me li an balafiran xistin û ev anî xwarê. Li gel êrişên Esmanî Devleta Tirkiye Girker gundên li başûrê Kobanê bajarokê Sirînê û gundên başûrê Milbiçî gundewarên Bakurê bendavatişnê bi qasî 200 topên giran û tankan topbaran kirin û di encamê de ziyanên maddî li milk û malên şêniyan bû. Kombuna jinan azel û biya derbarê şehadeta heva Ereb û dilawer Ereb û di daxuyaniyek da. Di daxuyanê de hat gotin ku şehîd bûna endama Koordinasyona Kongresdar Hêvo Ereb ji bo tevgera me ya jinan û dahiyeke. Her wa diyar kir ku çalekvan Hêvo Ereb sembola fedakariyê bû hat gotin rola wê di avakina rêveberiyên jinan ên li herêmê her wiha ji bo xurtkirina tevgera azadiya jinan mezin bû. Di daxuyanê de soza şopandina riya şehîdan hat dayîn û hat gotin ku ew ê heta pêkanina azadiyê têkoşîna xwe berdewam bikin. Nûnertiya meselê Almanyayê panelek li darxist Nûnertiya Meclisa Sûriye Demokratik meselê Almanya bajarê Dortmundê panela diyalogê li darxist panelê de rojnamevan Qasım El-Xetîb ji Cebhel el-Ewda a Eyniya Veger a avakirinê û nûnerê meselê Doktor Rizgar Qasım amade bûn. Piştî rêzgirtina Rizgar Qasım axivê got divê çareseriyên demokratîk çêbibûn û mafên hetevahî pêk hatiyan werî mîsogerkirin ew ê bibe bingeha rêkûpêkiya tevaya Sûriyê. Pişre Qasım El-Xetîb axivê got desthilatdariya Şamê nûnertiya alternatîfeke demokratîk a rastexîn nake ve aliyê niştimanî yên ku hewlên çareseriyeke siyasî adîlane dike paşguh bike. Projeyê rêveberiya Xweser û Mesedê modele herî hevseng û serkevtî ku siberûjeke mayîndeh ji bo Sûriyê pêk be. Li panelê de beşdaran diyar kirin ku divê di navbera hêzên demokratîk de diyalog dewam bike. Divê nêrînek hevbeş derkeve û ji bo pêşeroja welayet li ser bingên adalet û hevkariya niştimanî têkoşîn bikirin. Şêniyên Hesekê gotin aştî bi azadiya rêbera Podespêdike Şêniyên bajara Hesekê derbarê pergala İmralê de nêrînê xwe parve kirin. Ferhan Davud diyar kir ku Devleta Tirk hev dide gelê kur jî
بخاپینه و گوت دولتا ترک لالی که دی بیجه او ده پرسکریکا کور چاره سر بکه لحیان ها جزای لسر ریبرتی رانه کریه تیوی هفدیتینن کو ویداوی لگل وی هاتینه کرن لپرگالا اشکنجه و قرکرنه دودومه اما بانگ آزادی ریبرتی بدومینن جبر کو آزادی وی آزادی گله کرد موسیقی آشتی لهرمیه شیخ ناصر احمد جوفا البیاجی درباره مجاره ده وانتشتان گود ام دنگ خود تevli denge gele ba kuruşatı Suriye diken em de binin müzakereyen ku devlet atır breber apore dike ne hakkın jibu müzakereyen de breber apo serbest berde Muhammed Eşref Alici da haftına xwede bala kişan servan xalan reber Abdullah Öcalan beri hevdanên xwe ji bo aştiyê ragihandı bû lê heke ev işkence İmralê devam bike aştiyê dê çawapêk were em van nêzîkatiyan red dikin û azadiya rêbera po demir dest dixwazin. Kes nikare iradeye gele kur teslim bigire parlamentereden Parti Sabat Erdoğan Sarıtaş tekilleri deste serkina şaredariya serte ji ane feraxı ve gut seydemen qayyum li şaredariya serte dedanin u iradeye gel gazb dikin yen ku dibêjin hilbijartin bigehe demokrasiye iradeye de hilbijartin ede destşan dikin gazb dikin ev politikaya teybete û naxwazin iradeye gele kurt nasb dikin Jaliye ki ve bahsa aşiye diken aliye de iradeye gel gazb diken ev dürütiye, co standartiye, set salın ve politikaya dimeşinen lerini karıngele kurt ji daxwaz û têkoşîna azadiyê dur bikin. Êdî kes tikare iradeye gele kurt teslim bigire. Sabat Erdoğan Sarıtaş got ku eger ev bahsa xuşgûbiratiya hezar saliya Kurd û Tirkan diken divê iradeye xuşgûbiratiyên xwe qebûl bikin. Pratika qayyum dede xuyakirin ku ew ne dürüstin derevan diken û Tirkiye ber bi tarîtiye vedibin. Yên ku gel û iradeye gel nas nakin her dem mahkum û têkçûnê ne. PDK û yeneke carekeden ji bo pêkanîna desthilatdariyê de civin li Herêma Kurdistanê piştî 6 salan hilbijartinên Parlamentoya Herêma Kurdistanê di 24 meha 2024 de çêbû. Tevî ku nezî sê mehan derbas bûn jî desthilatdarî nehatiye avakirin. Lêgûrî agahiyan Komîteyên Teknîkî yên PDK û yeneke ji bo avakirina desthilatdariyê wê li hevlêrê bicive. Di qazayekî trafîkê de ji heman malbatê 7 kes jiyana xwe ji dest da. Medya Iraqê ragihand ku duh derengiya şevê li bajarê Tikrî tê qazayek çêbû. Di encamê de 7 kesin ji yek malbatê jiyana xwe ji dest dan. Medya Iraqê destşan kir ku kesên birîndar bûne jî ji heman malbatê ne û rakirine li xweşxaneyê. Bilançoya şerê Xezayê 61,709 kesan jiyana xwe ji dest dane. Wezîr rêragihandinê hikûmeta Xezayê Salama Maruf encama şerê di navbera İsraîl û Hamasê de di civîneke çepemenî de eşkere kir. Salma Maruf wiha got di encama vî şerê qirkirinê de 61,709 kes şehîd bûne. Ji van 47,487 kes ji nexweşxaneyan rê hatine sevkirin. Lêbelê 400,222 kes dibin kavlan demane yan jî li ser riyê nepaqişkirî bûndane. Maruf da zanî ku di encama êrîşan de 111,588 kes jî birîndar bûne. Herwa divê pêvajiyê de zêdetir 6,000 Filîstîniyên ku li girtikiyên İsraîlê tên girtin hatine îşkence kirin. Sekretera Giştî Rêxistina Afûya Navnetewiyê Agnes Kalamrand di daxuyaniyê de wiha got. Hejmarê hatiye diyarkirin ya kesên Xezayê jiyana xwe ji dest dane ne hejmareke sosurete. Ev têrê dike ku dadgeha cezê ya Navnetewiyê derbare serokên İsraîlê de biryara girtinê bide. Calaman di daxuyaniyê xwe de balkişan servan xalan. Ev hejmar lezgîniya trajediya Filîstiyên li Xezayê dubare radixeber çavan. Qirkirina ne girêdayî hejmaran e. Girêdayî afirandina şertên bi qestî yên ku rê li ber tundekirina nüfûseke vedike û niyeta têkildarî van kiryaran e. Berê ku denjemên û çên saeteh pêşkêşkirin ana